روزنامeyeka Almanî belav kir ku êdî nabe ji mafê hemû penaberên Sûrî neştecîbûnê û parastinê bi dest xwe vebêhnin. Rojnameya Morgan Post ya Almanî belav kir ku Ofîsa Tevlîbûna Civakî û Penaberiyê ku rêmayînên taybet an ku irşadat derbarê Sûriyê belav kir, serbar kir ku metirsî di nava penaberên Sûrî de berbelav bûye. Rojnameyê wekû nemuneyekî serpenabereka Sûrî belav kiriye ku dema ew penabera Sûrî daxwaza mafê neştecîbûnê kir, daxwaza wê hate redkirin. Ew yek normal e ku hejmarek mezin ji penaberên Sûrî mafê neştecîbûnê bi destxwe naxin. Lêya nenormal ew bû ku ew jina penabere mafê parastinê ji aliyê Ofîsa Navborî ve bi dest nexist. Li gorî wê ofîsê ku sedemên rastaqîne li Sûriyê tune ne ku li ser wê yekê mafê neştecîbûnê bi dest bixin. Bi taybet piştî rawestandina şer û pevçûnan di navbera rejîma Sûriyê û opozisyona Sûriyê de û grûpên çekdar de. Li ser wê yekê ew ofîs dest bi redkirina daxwazên neştecîbûnê kir. Tenê destxistina qedexekirina vegerandinê ji bo sedemên mirovî bi dest penaberan dixin. Rojnameyê serbar kiriye ku rewşên wiha pirsên bi lez bal dikişênin. Çawa ew ofîs rewşa Sûriyê wiha dinirxîne û eger heye ku gefa vegerandina wan lê welatên wan yên ku hîn şerê navxweyî têde rû dide. Wezareta Navxweyiya Federalî BMW ragihand bû ku ew ofîs ew rêmayîn nû kirin. Lê tulê wan ji aliyê hikûmeta hevgirtî de derbarî xalên nûkirî de nehatiye dan. Rojnameyê balikşand ser wê yekê ku ya diyar ew e ku Ofîsa Tevlîbûna Civakî û Penaberiyê biryarên wê berûva jî raporta ku ji aliyê Wezareta Derve hatiye derketin ku di dawiya sala 2018 de ew biryar derketibû derbarî vegerandina penaberan ji bo Sûriyê û nerxandinek ji rewşa Sûriyê bi vî awayî. Ji alî xwe ve jî berpirsê beşê siyasî yê yasayî lê rêxistina Biro Azol yê alîkar bê penaberan re ragihand bû ku ya diyar ku rewşek tevlîheviyê û metirsiya vegerandinê di nav penaberan de belav bûye. Li gorî nerîna penaberan jî ku ew biryarên nerênî yên dawî derbarê neştecîbûnê derketibûn têkbirina ewlehiyê bi têkbirina ewlehiyê binav kir.